Sazî û rêxistinên sivîlên Bakurê Kurdistanê di Cemiyeta Rojnamevanan de daxuyaniyek pêşkêşî raya giştî kirin. Di daxuyaniyê de hate amajekirin ku êdî şer û pevçûnên Bakurê Kurdistanê hatine asteke metirsîdar de û pêwîst e aliyên şer berpirsyariyên xwe bizanin ku êdî bes xelkê sivîl û zarok werin kuştin. Dolmabahçe Sarayı'nda kamuoyuna açıklanan metin Li hevkirina Dolmabahçeyê serpêhatiyeke girîng bû, lê hate têkbirin. Pêwîst e demilde zemîna diyalogê were avakirin û şer jî ji deverên sivîl were durxistin. Tu sedem nikare şerê nav xelkê sivîl de were meşandin rewa bike. deneyimi bize fazla. Beşdarên daxuyaniyê amajekirin ku jiyana xelkê Bakur ji her alî ve ji vî şerê ziyanê dibîne û ev şer ji bilî xirabiyê tu tiştî bixware nayne. Ali Aboriye da sıkıntı sorun heye, Ali eğitime da sabinikarın harın mekteba tevayı vakta tıbdi berçev be her havay vi şerê Ali Aboriye da be her havay vi şerê zarar da gel. De meclise da siyasi partiler naraki sorunu vi sorunu be hevditine çareseri bikin. Di daxuyaniyê de hate amajekirin ku diyalog û hewldanên çareseriyê yên nava sê salên dawî de jiyana aborî û siyasî bi aram kiribû. Pêwîst e dîsa ew zemîn were avakirin. Sazî û rêxistinên sivîlên Bakurê Kurdistanê biryarek û di demeke nêz de serîl saziyên fermiyên dewletê bidin ku li Abdullah Öcalan re hevdîtinekê pêk bînin. Da ku li Bakurê Kurdistanê şer û pevçûn bi dawî bibin. Mahir Yüksel, Rodaw, Amet.